Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Serokê Bereyê Amerîkayê Joe Biden 15 milyon dolar jî pereyên baçeyên Amerîkî ji bo kirîna kondoman û şandîna wan jî Talîbanê re xerc kir. Serokê nû yê Komîteya Pêvendiyên Derve ya Meclîsa Nûnerana Amerîkayê, Brian Mast, roja yekşeme, pêka belgeyên budceya nehenî li Kongresa velêt got, ku rêveberiya Biden 15 milyon dolar ji bo kirîna kondom û heben kontrol kirîna zayînê ji bo Talîbanê veketandiye. Li gorî Mast, ev finans ji baçên gelê Amerîkî tê finanse kirin. Brian Mast, ev pengava rêveberiya Biden reks nekir û jî raye darên bereyên Amerîkî pirsî ku ev gav ji bo gelê Amerîkî çi feyde heye.